Careke din artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên çekdar yên bi ser ve rawestgeha Elok ya avê disekinînin û avê li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê dibirin. Ev bûye zêdî 20 rojan şîniyên bajarê Hesekê û gundewarên wê bê av mane û gelek kêşe û zehmetiyan dikişînin di dabînkirina avê de. Îro 20 ro yanî çi zembê vê şe'bê yî. Av li ser qut kirine ev zarok yanî wed'ê meîşî ne bes e, ev hîsara em tê de ne bes e, îca bi ser hala de av jî. Yanî nan em bên em zorê de birînin, şixul em zorê dişixulin. Ê pirsgirêka avê jî bi ser di wer rokê erokê na avê jî bikir. Em pir hêvî dikin yanî ji dewletê cîhanî ji cîhatê derve ger didexil bikin dextekê têxin ser dê ji bo vê pirsgirêka avê hel bikin. Şîniyên bajêr daxwaz dikin ku êdî bes kaxeza avê bêye bikaranîn di bazarên siyasî û leşgerî de û her wiha daxwaz ji civata navdewletî dikin ku bêdeng nemînin ji van kiryarên xerab di derheqê mirovahetiyê de. Em wesaîlê heyatê yek jê a reîsî avê, av li Hesekê hûn dibînin. Dewletê alemê dikin. Hiqûqê însan ka li ku mayî? Ka hiqûqê însan? Ka ev alemê koçber bûne hela welatekî me hiştî û em hatine vir û ji av dest me nakeve. Ji aliyê xwe ve Rêveberiya Saziya Avê li bajarê Hesekê garantorê Rûsî û Koalîsyona Navdewletî rexne dike ku ev bûye 23 roj û jiyana yek milyon însan di tehlûkê û metirsiyê de ye. Bêyî ku tu hewldanên cedî bikin ji bo çareserkirina vê kêşeyê. Îro roja 23 ye, ji xwe yek dilopek av ji bajarê ji stasyona Elok nehatî bajarên Hesekê. Roja 23 ye bêdengî giştî cîhanî de heye. Roja 23 ye û di eynî wextî rewşa korona di hundirê bajarên Hesekê de bela bûye. Heta niha wek vê deqê ve rewş êdî êdî balî cidiyêtekê bidirê. Krîzekî cidî heye li bajarên Hesekê ve. Aman mudaxeleya cardî pêxistina wê ve, jiyana milyonekî însanî kî berpirsyar e li ber wê ve? Kî berpirsyar e wexta em bêjin êdî av tune ye, korona bela kiriye, ev dikeve asta îbadakî bîlocî derheqê miletên Hesekê ve. 23 roj in ne hêza Rûsî, ne hêza navnetewî a ku li Rojava di tevgerê de ye, neketin tevgerê de ji bo mesela cardî pêxistina elok ve bi rengekî fermî bi şertê mercên teknîkî ve fermî pêkevin nehatiye pêkanîn heta niha. Ev cara nehemîn e ku artêşa dewleta Tirkiyeyê û komên çekdar yên bi ser ve avê li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê dibirin. Piştî dagirkeriya Tirkan ji herêmên Serê Kaniyê û Girê Spî di nehê meha deha sala 2019 de. Hêja bîrxistinê ku wasitgeha Elok ya avê dikeve rojhilatî bajarê Serê Kaniyê bi 10 kîlometran û 30 bîrên avê li xwe digire. Û ev wasitgeha avê jêdereke avêyî sereke ye ji bajarê Hesekê û gundewarên wê. Dara Berekat, Kurdsat News, Hesekê.